Silav roj baş hevar baş hevan no hevit ki mutev başın selametin necat sunar işev mivane mene eme basa pevajoya la Bakurê Kurdistanê Türkiye bikin ev pevajoya ku navbera Kurdan û dewleta Tirkiye de hatiye destpêkirin nihat kîjan astê de ye em zanin ji rayedarên tevgera Kurd hin bersif hene hin beyanatê nû hene her wiha Dewlet Bahçeli ku rêveberê esas êvê pevajoyê ye wî beyanatekî belav kiriye Numan Kurtulmuş Serokê Parlamentoya Türkiye ku her roj dibêje bila qanûn werin parlamentoyê beyanata wî heye vaya yek em behsa vê meselê dikin ka ber bê Kudrê ve diçe pêvajo sekînî her du alî çima li hev nakin li hev dikin gelo haya me jê tune ev mijarek mijara din operasyoneke berfirê hatiye destpêkirin li Iraqê destanî ser bi milyonan dolar perê Iraqê piraniya wan jî parlamenterin em behsa operasyona li hember gendeliyê dikin em zanin li welatên rojhata navîn hema li her derê dizî gendelî heye çima bi taybetî li Iraqê ev operasyona gendelî hate destpêkirin hem jî bi piştgiriyekî xurt bi îstixbarata Amerîkayê ev meselekî mühîm e zêr hene pere hene hinek madenên kevin hene hûn çi bixwazin hene û hem jî kesê ku ev pere di destê xwe de digirin kesê ku tevlî karê gendeliyê bûne heta beriya 4-5 roj berê jî behsa paxijiyê dikirin behsa rêya rast dikirin tiştekî ecêb e ev jî mijarekî duyemîn e ya din jî hevano di navbera Kurdan û dewleta Îranê de gelo şer destpêkir yan dest pê nekir em zanin pevçûnek heye 4 şehîdên Kurdan hene ew jî heye rast e lê em dibihîsin ku di navbera Kurdan û dewleta Îranê de wê şerekî dest pê bike lê kengê di vî şerê de rola Amerîkayê çi qas heye İsrail çi qastê de cihê digire tekîliya Kurdan ya bi İsrail û Amerîkaya re heye tuneye û pozisyona dewleta Tirkiyeyê gelekî girîng e em zanin heta niha dewleta Tirkiye bi tu awayî destûr nededa ku dewleta Îranê hilweşe rêveberiya îro rejîma îro zirar bibîne nedixwaz ji ber meseleya Kurd e elbet wana hemî em ê dayînin ser masê wekî din hin mijarên din hene Necat tu bi xêr hatî Zor spas kevxweş bûm ez zanim te hem li Dewlet Bahçelî godar kir hem Numan Kurtulmuş godar kir hem jî rêveberên pêvajoyê ê aliyê Kurdan te li wan godar kiriye ka te çi jê fehm kir firqiya pêvajoyê a di navbera îro û du hefte berî de çi qas firqî heye pêş veçû zelal bû yan şûn veçûn yani a rastî ez viya bêjim pêşveçûn te de tune lê zelalbûn piçek derket holê zelalbûn kîjan hêle de derket holê indî teref yani di terefin ya teref aşkelayî xwestekê xwe tînin ziman yani dewleta Tirkiye taslak amade kir di wê taslaxê da ew taslaxê ja nanînin wê parlamenta Tirkiye qasî ku derketî derva qasî ku agahî gihîştinin derva biriya rojnamebana biriya kesê dinêkê dewleta Tirk di vê projeyê de an jî di vê çareseriyê de xwedî helwesteke tek e divê pêwîst e rêxistin çekê xwe deyîne pêwîst e rêxistin xwe fesekê pêwîst e rêxistin teslîm bibin pêwîst in ew gerîlayên an jî xebatkarên rêxistinê vegerin bên Tirkiye bê şert û bê merc ev kesê ku bên Tirkiye em ê li wan bimêzeynin em ê hinek ew ê navendên rehabilitasyonê saz bikin em ê wan bin van navenda wan rehabilite bikin yani hiç şert û mercê wan tune ku di pêşa rojê da di sêvan kesê hanekê siyasetê bikin an jî van kesê hanekê di nava di civaka Bakurê Kurdistanê da bibin xwedî gotin ev ya xwestekar dewleta Tirkiye rehabilite bikin zemanê berê di projeya Osmaniyan de jî di projeya destpêka avabûna Komara Tirkiyeyê jê re digotin îslah yani însanekî eger hov be kuvî be entegrê civakê nebû be em jê re dibêjin îslah yani îslahat planî gelo îslahat planî û ev tiştek ku tu dibêjî entegrekirin yan jî rehabilitasyon yani daxilê yani rehabilitasyon rewşa xwe ya ruhî amade bike ji bo ku bikaribe di nava civakê de normal hereket bike mîna ku em hov bin
halbuki tişta acayip ve paradoks em iddia dikin ku em ciwanên me ê ku çûne serê çiyê ciwanên me ê ku bûne şoreşker civake herî modern e ku dixwaze şoreşê pêk bîne dixwaze civakek modern nûjen demokratîk layîk ava bike ya paradoks e bi taybetî jî jinê Kurd geç û jinê Kurd bi taybet yani xwesteka dewleta Tirkiye tişkî bê ehlaqî ye yani bi Kurdiye yani ki bêjim ew tiştê ku ji Kurda dixwazin tişkî bê ehlaqî ye li vê hemberî li hemberî helbesta dewleta Tirkiye terefê Kurda jî pozisyona xwe aşkera kirin siyasetmedarê Kurda me yani ji ewa yani muhatabê yekemîn em vêjim Rêz Öcalan ji wî hetanha mewk nebîst lê Kordîna İmraliyê ew xebatkarê ku duye Kordînê da kar dikin an jî kesê nekê xwestekê xwe dîtinê xwe derbarê vê yekî de anî ziman yek ji wan vê jî Çetin Arkaş û ku bi xwe bi Rêz Öcalan da digîtiyê de bû do ewa wî he daxiyaniyê wî hevî got tiştê ku ji me dixwazin em vî tiştê hanekê qebûl nakirin yani evî tiştê hanekê bê ehlaqiyê bê edebiyê bi şîrovayê min tiştê ku min jê fekir ez bêjim wî daha zêdetir ew kiribûya dîplomatîk anî ziman lê li gorî dîtina min tiştê ku anî ziman vî tiştê hanekî tişkî bê ehlaqiyê me jiyana xwe da ji bo tekoşîna gelê Kurd ev şert û mercî ku dewleta Tirkiye dê pêşa me divê asire em nikarin tişta qebûl bikin ne em karin qebûl bikin nek civata Kurd karî tiştê hanekê qebûl bikin înca li vê deranekê li gorî baweriya min dewleta Tirkiye dixwaze tişkî dinêkê bike yani dewleta Tirkiye yekemîn destpêka bername de te jî got bi vê projê bi axaptina bi devlet Bahçeli gavabetin gotin em amadenin em dixwazin di navbera Kurd û Tirka da aştîkî bê avakirin ev pirskirêka sedsalan bê çareserkirin ya İnca devleta Tirkiye li gorî hesabê xwe wek hertim wek ji Osmaniya vir da li gorî qafê xwe li gorî dîtina xwe li gorî baweriya xwe projeyek amade kir pêşkêşî Kurda dike ji Kurda re dibêje werin xwe îmha bikin werin tesîr bin Kurd vî tiştê hanekê qebûl nekin dewleta Tirkiye înca amadekariya tişkî nêkê dizanî yani ji holê rakirin îmha kirin bêje argûmant dikeve destê wan bêjin me dest bi projeyekê kir Kurd qebûl nakin vî tiştê hanekê ji bûne wê êriş bikin tecrübe jî heye tecrübe kingî heye ew şerê di nav bajêra dan em bêjin şerê hendekin an jê şerê 2014-2015 wan da çawa îmha siyasetî îmhakirinê bi kar anîn li gor dîtina min di pêşa rojê de ew ê wî tiştî jî bikin ya ji xwe niha ji niha ve amedekariya xwe dikin yani gelek hêzadan gelek jiya da amedekariya xwe dikin yani hem li Rojava yani bi destê çetan û hem li Başûr yani bir de başvur yani hatta derbazı evin nikede ji bu deket hole aşkala bu yani nahilin kundi gele kul başlı Kurdistan'ı jiyan dike nahilin karın gundi xwe ha indi herem kendi bir kontrola xwe xwazim ku tekin ben kontrola xwe ol rojlatê Kurdistanê jam temam xwedî agahî ne yani em de pêş dîsa derbarê yoda baxim çawa amedekariya kin tişanekê jî ber çava yani tiştê ku xwazim bêjim evan yanekî ew ê vê projeyê deynin ber Kurda Kurd yani projeyek ku pê qebûl kirin nîne dûra jî ew ê êrişî Kurda bikin bêjin raya cîhanê bibînin em amade bûn em dilsoz bûn em dilxweş bûn me xwest em pirskirêka Kurdî çareser bikin Kurd tiştanekê naxwazin yani ew ê bî şeweyê xwe maftar bibînin yani ew ê Kusa dixuye ku ew yani ew bikin çünkü şertê ku ew didim ber Kurda bi rastî jî bê ehlaqî ye yani bê ehlaqî kil derhanê ha li ticikî yani dediyem hertim derbarî tiştanekê daaxivin yani me got yani başûrê Amerika başûrê Afrika bigir İrlanda İspanya yani welatê Baskê İrlanda Bakur mînak û newse yani li hev kirin bi şêwekî li hev kirin bi sala li hemberî hev şer kirin bi sala ji hev du kes kuştin dûra ew kirin di çarçoveyekî însanî da di çarçoveyekî nîzamî da bûn xwedî çareserî îro yani tu xwedî mafî tu dikarî bêjî ez naxwazim Kurdistan serbixwe ez naxwazim Kurdistan serbixwe lê ez dixwazim ciyê ku Kurd lê jiyana xwe dikin ez dixwazim Kurd bibin xwedî maf ev jî çi ye em bêjin
parlamentoya wan e, em bêjin xurtkirina heremînin, em bêjin eyaletin, em bêjin yani tiştên cur bi cur hene yani. Van tiştanekê li Kurdistanê hiç nayîşîro vekin najîn pêşkêştin ji ala ew da dewleta Tirkiyê de. Li mînakê nekêdinê ê cîhanê da dinînî hem li Bakurê İrlandayê hem li li welatê Baskiya çûn min wê derê dît ya çûn parlamentoyê wan çûn wan ra jî heytevîn çêkir zimanê wan yani xwedî zimanê zikmakînin di axivin ew ê wan heye yani. Bi tenê girêdariya wan bi ew navendî re heye. Hikûmeta navendî yan bêjî Madridê jî an jî Londonê re heye wekî nekê lê serxwebûkî di nav xwe de heye yani. Înca Kurdara kî hejmara wan dike 45 milyonu dijî tişkîlnekê endî di rojhilata di sed sala 21 da di rojhilata navîn da xwedî gotinin siyasetê ew dikin bi rêve dibin ha. Endî Kurd terefê siyasetê bi rêvebirina rojhilata navîn danin. Di van Kurda li ber çavê xwe negirî. Tu xwestekî wan ber çavê xwe negirî. Tu tevê jî wala bi tenê xwesteka min hejî tişta dixwazim li gorî dîtna min ew ê dijberîkî pir xurt li hamberî tişt derkeve yani. مگو هنکی پیواژوی دست پیکریه جارا یکمه دولت باغچلی هنکی سرد حشک داخل هم بر کردان دبیجه ام قبول ناکن ام نزاروکن مینا بری و تو خفه سحبکی و دبن ناو جدا دا تو تکوشینی بری و ببی dedi em nayın van listika em kabul nakın edi çi bir istiye edi de mesela İran'da da hantışmış bir istiye naha ez hema tiştekî pêşkêş kim em mijare biguherînin di derbarê Bakurê Kurdistanê de eger agahiyê nû hebin em ê nava bernamê de parve bikin lê yek tiştî vejim de ewa xwe da Bahçelî bi taybetî di nav axaftinê xwe da di dawî da tînê ser ew ê ser İsraîlê ser Siyonîzm ser İsraîl ser Qasayê ser ew ê yani tiştê ku de axaftinê de ez fehm dikim vêjê yani Kurd hûn çima nayên ji me re navin cendirme hûn çima nayên cendirmetiya me nakin. Niha beriya çend rojan min nûçeyek pêşkêş kiribû ku qesede çûbû nêzê Şamê ji bo perwerdeyî lê ana hem pê dihesin ku şervanê Qesedê ve geriyana Qamişloyê mesele tune ye gelekî hate axaftin gelo ev şervanê Qesedê wê li hember Hizbullaha Lublanê bidin şer kirin yan na plan û projeyekî Amerîka heye li ser Qesedê lê em ana dibînin ku na tiştekî wisa tune ye wana di çarçova pêvajoyê de çûn kampekî nêzê Şamê wexta wan temam bû û vegeriyan 1307 şervanên Kurdin piştî ku perwerdeya xwe li kampa Nebekê bi dawî kirin vegeriyan baregeha xwe ya eskerî ya li Qamişloyê wekî din amadegiyên ji bo avakirina lîwaya Hesekê û Dêrikê hene ew jî didomin heta niha li herêmên Cizre û Kobaniyê nêzîkî 6000 endam û fermandarên Kurd hatine qeydkirin ev kes tevlî artêşê bûne meaşê xwe jî heta niha digirin tê texmînkirin ku ev hejmar di demên pêş me de zêdetir bibe lê hê jî nekifşe Şam li ber xwe dide ji bo ku YPJ tevlî artêşê nebe lê YPJ jî îsrar dike mesele ne ku lava dike ji bo tevlî artêşa Sûriyê bibe YPJ îsrar dike ji bo ku di eskeriyê de jin hebin her wiha sê mehmane da ku pêvajoya avakirina wan lîwayan bi dawî bibe ev tiştê ku me bes kir navên endamê wan lîwayan berê ji Şamê re hatibûn şandin niha ev meseleyekî mesela din jî berê ku em behsa şerê li Rojhilatê Kurdistanê bikin ev şer mühîm e hevan em ê hin tiştên nû bibêjin ji ber ku amedekarî hene dewleta Îranê jî rihet nasekine plan û projeyên Amerîkayê jî İsraîlê jî hene tekîliya Kurdan bi van her du dewletên mezin ra çiqas heye yek jî civîna NATO heye wê çê bibe li Tirkiye ne Donald Trump çima tiyê tune pesnê Tayyip Erdogan da gelo mesela İranê tê de heye tune gelo Kurdan bi Amerîka re li hev kiriye nekiriye çima tam divê demê de pejekê şer da dest pê kirin li heber Îranê yan jî Îranê şer da dest pê kirin li heber pejekê niha berê ku em dest pê vê meselê bikin Kek Nejat li Iraqê operasyonekî gelekî ciddî heye li welatên Rojhilata Navîn jî li hin welatên derveyê Rojhilata Navîn jî em zanin dizî heye gendelî heye millet perê dewletê didize çima bi taybetî li Iraqê operasyon hate dest pê kirin û gelek pere hate destê ser kirin gelek wekîl parêzbendiya wan
yani hakkı desnedan bejin dokunulmazlık avan hata rakırın. Ez li ser vê nûçeyekî bixwînim û paşê jî em dest bi meselê bikin. Hejmara wan sûjbarên ku di operasyona Berbangê de li tevahiya Iraqê hatine desteserkirin ji 21 derbas bû. Heta niha li malê wan gumanbaran destanîne ser zêdetirî 22 milyon dolaran 324 milyar dînaran destanîne ser gelek xanî û erebeyan jî operasyona Berbangê li 8 bajaran dest pê kiriye. Ji bo tekoşîna li dijî gendiyê li Iraqê ev operasyon hatiye dest pê kirin. Sibeha 28 Hezîranê li Bexdayê li bajarên din yên Iraqê dest pê kiriye. Hêjî didome ew hêjî berfiretir bibe lê Başûrê Kurdistanê digre nava xwe nagire nava xwe hê nediyare vê gavê nagire nava xwe. Ev operasyon bi çavdêriya rast ya Serokê Encûmena Bilind ya Dadweriyê Fayeq Zedan û Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî tê li darxistin. Operasyon li mebuwa heş bajaran e. Berdevkî hikûmeta Iraqê roja duşemê ragihand ku heta niha 21 kes hatine binçavkirin. Di nava kesên binçavkirî de 13 parlamenterên vê pêvajoyê hene, yani vê heyamê. Parlamenterekî jî heyama berê heye, pêvajoya beriya niha. Du alîkarên Wezîrê Petrolê yê Iraqê hene, çend berpirsê din jî hene. Parêzbendiya gelek parlamenteran heta niha hatiye rakirin, lê hemû nehatine desteserkirin. Hinek ji wan xwe vedişêrin niha. Piraniya wan parlamenter û berpirsan li herêma Keska Bexdayê hatine binçavkirin. Sê parlamenter li Hewlêrê hatine girtin. Kesê din jî li Ziqar, Babil, Selaheddîn, Wasîd, Nînova, Embarê hatine binçavkirin. Encûmena Bilind ya Dadweriyê dadgehan desteya destpakiyê hinek amar belavkirine. Li gorî wan agahiyan heta niha destanîne ser zêdetirê 22 milyon dolar û 324 milyar dînar beriya ku em nûçeyê amade bikin ev hejmar Rûsa bûn dibe ku ev hejmar anha hinekî zêdetir bûbe. Wekî din Adnan Cümeylî heye alîkarê beriyê Wezîrê Petrolê yê Iraqê. Hikûmeta Iraqê destanîye ser 98 milyar dînar 11 milyon dolarê wî. Heftê xanî 21 otomobil 3 kilo zêrê wî ev camêr. Adnan Cümeylî bifikirin tenê kesekî ha. Elî Meariç Behadîlê ew jî alîkarê Wezîrê Petrolê yê karûbarên dabeşkirinê ye. 11 milyon dolar 4 milyar dînar li mala wî hatine desteserkirin. Gelek xanî çend saetên destan ê girabeha saetên Swîsre ne ji welatê te ne. Ema qasa bi salan li Swîsrê ne saetekî para me neketiye ama Merkê Iraqê te bi xwedê bi qasî me nexebitiye di heyatê de. Bedene tiştera duwê da profîla wan şexsa gelek balkêşin. Ew kesê ku hatine girtin jî operasyon hatî malê wan hatî kirin heye. Profîla wan gelek balkêşin. Ev wan kesê hanekî heta îro bi taybetî di nava civakê da pêşkiriya Îranê dikirin. Pêşkiriya ola İslam dikirin. Amerîka, İsraîl. Yani van kesê hanekî wek diz bi nav dikirin, we mêrkuj bi nav dikirin. Yani vana wek kesên ahlak perest xwe bi nav dikirin û xwe wisa difrotin ha. Profîla wan ku vî berçava û vî perê hanekî, vî miktara hanekî, vî berçavê hanekî bidî bahev ew rastî derdkevî holê yani. İja tiştekî dijî heye. İja canîkek heye. Ya jinekê di nava wan da hep navê jinekê ji bîr kirin. Nayê bîra min ewa ku her tim Qur'an dida destê xwe bi Qur'anê son dixwat digot Amerîka dijminên me yekê bişarpe û jinekê bişarpe ya di mala wê da jî 13 milyon dolar hat. Büşra Qeysî. Büşra Qeysî. Ha bijît erê ew jinekê. Mesela profîla pir enteresan pir balkêşî ye. İja parlamentera fraksiyona avakirin û pêşketinê ye li mala wê rast destanîne ser 13 milyar dînar. Ew pere birêya projeyên xeyalî bi dest xistine. Büşra Qeysî nûnera parêzgeha Selaheddînê ye rast e. Ji bilî Büşra Qeysîyê du parlamenterên din jî li Selaheddînê hatine binçavkirin. Yek ji wan parlamentera fraksiyona avakirin û pêşketinê ye. Navê wî jî ew jî jinekê balkêş e Hind Abbasî ye. Ewa ku südyen û kîlotê bi zêr li mala wê hat binçavkirin kîja ne ezana fotoğraf nîşan didim. Me klozetê zêr bihîstî bû lê heqeten
کنجی بنی سودین و کیلوتا زیر من نبیست بو یا جاره یکم هم دیست خود دنیا عالم شوک بو یا با چه فانتزیه حقیقتا الخواد کن نکن یا راستیا روجلاتا ناوینه یعنی اف اپراسیون آنجی وی دزیانی که راستیا روجلاتا ناوینه ها yani kîjan tereft vê bira vê yani li alîkî da gelkî feqîr gelkî bindes ji alî nêkê da terefkî pir ew dewlemend yani ew dewlendbûna xwe jî li ser ew ê saz dikin dizanî diparêzin yani dijberiya em bêjin cûhûyan dijberiya Amerîkîya dijberiya Xristiyana li ser wî esasî saz dikin ha ya acêbin hem jinin û çawa tevlê gendeliyê bûne acêbin بنێرن çima divê demê de tu dibêjî tekîliya vê bi mesela Îranê re heye ne vana hemî alîgirên Îranê ne ya ew qasa pere çi wal malê xwe yani perçe beşik ji wê ye beşik ji wê yani ew xevatên Îranê ku de heremê da bi şêweyekî ew ê bên ew kirin ya bên sekinandinê yani ya ne tenê bewa Amerîka yani bi İsraîl bi kesî nêkê ne ew xevatê ku İsraîl ji heftê û niha vir da di heremê da dike yan jî ew bingeha ku ji heftê û niha ji di şoreşa İslamî vir da saz kirî li heremê bi şêweyekî pêwîstî pêşîl van tiştanekî bêgirtî dizanî yani ew şerê çi jê digotin yani yani ew bi xwe şer nake vekalet şerê vekaletê heye şerê vana jî şîweyekî şerê vekaletên yani terefê wê ne çek destê wan datine ne lê bi diziyê bi ew de piştgiriyê de ew dikin yani piştgiriya amedekariya van tiştanekê dikin yani û biya gere bê ew kirin yani li gorî projeya nû ya li ew li Iraqê çünkü li Iraqê dixwazin mesela hikûmetek xurt hebe dixwazin leşkerî xurt hebe dixwazin hêzên çekdar ku li Iraqê ne dixwazin çekê xwe deynin û rêzê li hikûmeta heremî bêkirin û tev li wan bibin yani evana amedekariyê ew in yani ku dixwazin ew ê li heremê piştî ewa bêjin sistkirina an jî zexilkirina Îranê xurtkirina Iraqê ew bikin yani saz bikin yani ji wê bonê gere her çaliyê wê da yani ji her aliyê civakê da dest pê bikî yani hêla leşkerî da hêla aborî da hêla ew ê da yani geret van tiştanekî ew bikî yani tabi van tiştanekî li gorî gîtina min ew in yani perçekê ji cemerê li ser avê ha bilê wê hêja dibinê avê da gelek ew hene yani gelek tiştê mezin hene vana 10-15 kesin yani li gelek kes hene de wê de em vî tişta ji Tirkiye jî dinasin yani ji Tirkiye jî baş nas dikin yani bêjin sedî sî civaka Tirkiye xwedî ew yani xwedî van derfetay hikûmet di van derfeta pêşkêşî wan dike serî heftê rezaletiyê dikişin ya feqîriyê dikişin û her tîşî destê van sedî sî de Iraqê jî wisa ne yani hêlik alîkî de vana piştgiriya leşkerî an jî piştgiriya hêzî jî dewletê jî derva dikirin o di hundir da jî piştgiriya aborî wekû te jî anî ziman wekû te jî nîşanda wan dîmen jî dixuyen ewan jî ew dikin yani bi diziyê an jî bi tiştê dinêke bi kar tînin ew tişta mijwara baskir ev e erê wallah yani acayip rewşe tamam rastiya ola heremî rastiya rojilata navîn ya em bêjin çi yani yani ez olê sujdar nakim lê vana hem olê karanîna olê em bêjin bi karanîna olê bi karanîna çawa olê li gorî bercewendiyê xwe bi kar tînin ev ya jî rastiya wî ye li Tirkiye jî em bêjin Cübbelê Ahmed hebû mesela hep 24 saeta cerî Kurda dike 24 saeta ew dike behsa ora İslamê dike yata wî hey jet skiya wî hey têra wî ya taybet hey yani her tiştê wanê taybetê vîla wî hene yani vîlayê ku di xewnê xwe de em nikarin têda jiyan bikin yani lê 24 saeta nifral Kurda dikin dia dikin ku Kurd bên tinekirin evana jî wisa ne em derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibin mesele gelekî ciddiye şerê Kurdan û Îranê kengê dest pê dike yan jî belkî dest pê kiribe jî niha nûçiyekî heye ez hema ji we re dixwînim hevan pêşekê jî daxuyaniyekî daye Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê YRK beyan kir ku di êrişa supayê paseran ya Îranê ya li Muhabadê de 4 girêlayê wan jiyana xwe ji dest daye. Yekîneyên Parastina Rojhilatê Kurdistanê YRK daxuyaniyek belav kir û got roja 27 Hezîranê artêşa Îranê
سود ورگرتیه یعنی فایده دیتیه جراوشا هی و جپیمانا دنابرا ایران و امریکای ده ده انجام و فایده گرتنی ده بچک انگران ارشه هزمه کریه ده داخیانی ده هات اشکره کرن که ده انجام شرعی لمحاباده ده 4 اندام ایماجیانا خوش دایه دو جی جنن دو جی میرن یاره که هر وها گوت ده پفچونی ده هجماره که اندام سوپای پاستران هاتنه کشتن بریندار کرن و برسوا وان ایرشان ورداین به چالاکین عسکری لهیلادن بریارگه ها حمزه یا سوپای پاسران یا ایرانی راگاند کو 4 اندامین هیزین روشلات کردستانی لبلنداهین دنابرا باجار محابت او پیران شهره مرنه پاسران اشکره کرد کو جنازه گریلای یارکی کتن دستیوان وکی دن چالاکین عسکری یم سوپای پاسران ایلن پارزگی ها سنی ارمیه و برفراتر ببه یعنی ارتش ایرانی آنها گفل کردان دخه اما برسه و هر جوره تغییر عسکری یا هرمی بدن تشتکی به وی شکلیه یعنی گلو شر دنابرا ایران و کردان ده دست بیکر یان دست بیکر از ویا چمد بیجم جبر کو آنها حاله حاضر اگر مرو منطقی بفکره روشا هی به تو آوای نای قبول کرن نه لروجات کردستانی نه جی لروجاوا یعنی کی جوه باور دکه که روجاوای کردستان عیناً دوی شکلی دابه ملت مبه پارسک لبر وان چتین لشامی دوا پروردگی بکه دوا پرچه کی نام بکه بعد دوا آوی بکه یعنی جی فیتا مازوت کم بکن بوی شکلی نابه ملت ما محقق و وی روشی بگوارینه ایرو سبی چه واد گوهره؟ ادی به دیپلماسی دبه تکیلیم با اروپا را دبه به امریکا را به اسرائیل را ویا هیدی عجلوی تنه از فکرتم مرخ دکم حقیقتا نجات روشلاتی کردستان شر دست بیکر یا می دست بیکه یا جی آها روشامه باشه دوی همجی راضی بن Ya vallahi az xazım ki tiştiyani ki yani dehn tiştada piyuste yani em acele nekin. Tedzani yani em baş dizanın me baş şopant em baş de şopinin peşketini pevajoyun li Rojilata Kurdistanê gelek pîroz bûn. Beriya şer di dema şerê 12 rojî da beriya êrişînekî û di rewşê dawî da jiyanê. Amedekarî gelek hebûn. Gelek hêvî hebûn ji terefan. Em bêjin teref ki bûn Amerîka bû, İsraîl bû. Newsa ê ku dixwestin bi taybetî jî İsraîl dixwest ku li Îranê rejîm bê guhartin li Îranê sîstemek nû, rejîmek nû, rêveberiyek nû bê çêkiriniye. İsraîl dema ku vî tiştê hanekê dixwest dizanbû ku bi alîkariya di kesan dikare li Îranê vê guhertinê çê bike. Yek Kurd di Emîn Belûcî bibûne sêke. Sê Emîn jî ew muxalefeta Kurdên yani ew muxalefetê İranê. Di tişta biçek serket diketin. Hêzên Kurd û hêzên Belûcî evê ewa xwe razîbûna xwe an jî ewa xwe nîşan dan lê şertê wan hebû. Şert çi bûn? Gere hûn me bi tenê nehêlin û gere hûn me ji para ve xencer nekin. Nehêlin yani ku de pêşe rojê de we hûn we karê xwe bi ser kir İran an jî dewleta Îranê êrîş me bike me îmha bike. Hep dîtin çêkirin li Amerîkayê li vî tiştiyanekê yani hep dîtin çêkirin lê di dawiya dawî da gihîştin vê encamê Amerîka ew xwestekê ku Kurd ji wan dixwest bi cî neanî. İsraîl pir dixwest ku bê bi cî anî. Mesela di Jerusalem Postê da nivîsî hebû lêkolînik hebû yani bi taybetê şîrovekê hebû wezîrê parastinê yê İsraîl divê jê aşkere divê jê kat divê me vî tiştanekê pir xwest me amedekariya xwe jî kir tamam. Ew çekê ku ji Lubnanê me ji Hizbullahê girt ew çekê ku ji li Gazayê me ji Hamasê girt van çekê hanekê me temam amede kiribû me bida Kurda bida Belûciya lê bi Amerîkayê ra me bi tenê ew êrişên hewa peymanî bida sekandinê ku vana bi hewa peymanî êriş li ser Kurda nayîne. Çi bû di dawiya dawî de ev proje hat deşifrekirin. Ew bi xwe dibêjin ez nabêjim me dibêjin terefê Amerîka vî proje hanekî yani terefê Amerîka bi şêweyekî îxanet kir li me bi şêweyekî li Kurda îxanet kir ev proje bi Tirkiye da aşkera kirin. İran jî vî tiştê hanekê dizane ana da İran di vê dema hanekê da piştî ku şer sekiniye
yani bir şey var ki şer sekin yani bejin dınava evi de yani giraniya xud tev dayı ser evi ser herama Kurdistan'ı lüve deri vek herçe brindar heya çava ku erişti ki devleta İran jin ha erişi ser Kurdat ki erişi ser Kurdat ki inca Kurd şer dest pekirni dest penekin vant yani ki per spekülatifin gol ditnamen gerem ev bakın yani divit işte da hassasiyeta xu nişan beden çünkü devleta İran ve devleta Türkiye dixwaze de her şeyde provokasyon ki herama Kurdistan'ı çebe ki o komkujiye ki le Kurdistan'ı pek bini yani bit yani ki gelen berçavi xu bikrin evi erişamana ku İro'lu muhabbeti liciyet ne ki bir kar anin evya işareta witişti bu ne terivan te ev kuştun yani qasi ku men mji agahi bis mesela pastar jihatın pastarı raya bilind ev jihatını kuştun de evi da divi tek şunu da lejeleb ne ki da jir biddici pastaran hükümeta İran'ın hezin xuyen taybet jerat vejin ev bereyim bikesk bere olan zan bu kurdi çit vejin ya yeşil bere Türkiye yeşil bere vejin yani ev hezin onu hezi wani taybeti evani haneki geçt ihracı Kurdistan'ı kir. Tamam. Dixwazin ev bikin yani tamam rast. Yani divê heremê da yani Kurd li ber xudin ew dikin li İran dixwaze ku bi şêweyekî Kurda zû hema zû qirb bike. Yani de ştabdim ji hev ew bikin. Ji alî nekî baş yani mesela ev pêşketinê kul İranê çêdibin. Tamam. Türkiye, Pakistan, Katar, Suudi Arabistan devletin nekivane hani ki tev bir şeye ki leun yani naxazın kule herama Kurdistan'ı anji le İran'ı le dişi ve rejimi peşketini çipi. O bir şeye ki İran Amerika ikna kirin. Amerika ikna kirin. Devede ejid xunim te gotin dibejin Trump belki yani de peşe roje da pişkiriya Kurda kendisine tiştene kimle nevsane az ne kadar ve bavarimin derroş beri mesela Netanyahu serdana hezik leşkeri da per aşkela anizman nakokiyet dem bi taybeti gireday ve temay ve mijari nakokiyet navbera wan u Amerika'da anizman yani aşkela god gere em amadakariya xu bikin de peşa roji da em gere muhtaç Amerika nebe gere em çeki xu saz bikin gere em muhtaç Amerika nebe ji alî ki da yek tişkineki anî ziman got yek em care endi Türkiye ji boy me talukeke herî mezine heta nav ya wek siyaset bikardanîn bi nav dikirin piştî İranê yetem devleta Türkiye dixwaze ku devleta İsrailê imha bike ji wê bonê pêwîst em amadekariya xwe bikin tamam İsrail amadekariya xwe bike dikare kir amadekariya xwe bike di rojhilata navîn de bi tenê yek hêzike ku piştgiriya wan bike dê hêzin yani bêjin dirzînin ew jî hêzik pir biçûkin Kurdin lê divir da eger ku İsrail qebûliya Amerika negirî piştgiriya Amerika negirî İsrail bi serê xwe nikarî Kurda bi hêz bike an jî Kurda mobilize bike di wê de pêwîst e Amerika wek çawa li başûrê Kurdistanê di sala not û yekê de ew koridor hat çekiniye hava peymaniya Irakê û Tirkiye wan dan seknandinê yani balafirên leşkerî newê nikarbûn bifirin pêwîst e xetik wisa ew bikin eger ku ew xet tinevê pêşketinê dineke temam ji bo Kurdan li rojhilata li Kurdistana rojhilat jî xeternakin yani ev dikarin çünkü li wê derê gerem hêzên ew ê berçavê xwe bidin dîtin yani hêzên İranê hêzê wanê leşkerî yani hêz wana pir xurt li ew heye eger ku tiviya li berçava negirî pêşa rojê de ev dikare bê xeternak ji bo Kurdayan berdan dîmanê te hinda bû ez te navînim dîmen hinda bû tu teze dixuye yani wê bonê ez bawerim evya ew yani em acele nekin yani em acele nekin çem yani em dîsa jî bişopînin ka çi hey çi tune lê hêvî em yani hêviye gelê xwe neşkinin yekem û de em jî em hêviye vala derî yani hat serê me ev li Rojavayê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê derî li başûrê Kurdistanê li dijî Daişê şerkirin li dijî Hecî Şabiyê şerkirin derî ew madeya 140 hebû yani
انجام چی؟ آنها دا گشت بن دستی آوادانی نه نکت بن دستی یعنی شکر بگی حتی هرمی دیگه تمام نکت بن دستی هزین عراقی وان یعنی لروجاوای کردستانی به حد هزاران شهید هات داینه آنها دا روشوانه لبرچاوی می جه همان تشت بیوست لروجلات نه سری کرده یعنی از هیوی دارم یعنی خواسته کامونی وک کرد از هیوی دارم که امریکا راستی ببینه امریکا به کردارا گاف بابیجی امریکا به کردارا روجلات کردستانی سیاستی با عاقلانه بکار بینه او خواسته کامونه لی او قادرویا دونالد ترامپ باوریه ناده من باوریه ناده من یعنی جوی بونی گرم دقت بکن بیا وحانی کدانی یعنی توم باراق شعب خودیت روجاوای کردستان چوا کرد نه حسین یعنی دا برپرسیار عراقه و سیاست عراقی یعنی ایرانی جی روجلاتی گریدای و داری یعنی یا مر چات کاری باوری ویزلام هانی که بینه آنجی ویدکوب آنجی کوشنر آنجی وانسی وان کسی آنی که تب دوا د قادروی ترامپن و تمام بشیوه که او دیمنه که تچال عراق نشان دا او پره او زیر وانتشی هانی که اوان کسایی همان مینا که وان کسی کل عراق یعنی دزن آشکلا یا اردوغان قطر سعودی عربستان هر تموان او بخلاطه او دکن دفت سینن ددن وان و وان تشانگیش گوری وان قاب داویشید یعنی وان شرق کل یعنی وان اوی کل کردستان تین کرن اگر کو پشکری که جهیزا امریکا تنوه اوی جانی کرده بیشین لگوری دیتنا من نها ناتو ولات ناتوی رهبر ناتوی لترکیه کم دبن Tayyip Erdoğan jilü deriye. Donald Trump dibêje ez ji bo xatirê Tayyip Erdoğan tê me wê derê. Wê çi derkeve, wê ji civîna NATOyê çi derbikeve, ji bo me Kurda emenekî vekirî baxifin heqeten. Mazlum Abdîlham Ehmed hatin Ewropayê vegeriyan, tûrawan hebû, bi gelek welatan re hevdîtin pêkanîn. Anha jî civîna NATOyê çê dibe. Ji bo me Kurdan wê tiştekî derkeve, tiştekî xêrê Necat. يعني هذا الرجوع كردستان بدران يعني بتايبتي لسوريا امريكا بتشاني كي ناخذ كرد كم بيشي تمام ميسيون كردا هبون كرد لبيشفون امريكا دفيجي انا دا ترامب خوش ديجي مكوچيك كاني ويدري ابي كوچكي اني كي بتني الغوري مساعده متقري بعودي او كوچيك كي شراي الشراي نوصانه دفيجي من فيزلامي اجبركو خزا باريزم از دستور نادم كنت الشارع مقايسه بكي بكوچكرا ببور يعني بيجي وقت نيجي بيجي يعني بيجي جرى alternatif لهامبري وي درنك كبن لهامبري حكومة شامي alternatif درنك كبن يعني جوه بوني دولتنا أوروبية يعني هول ددن بشيوه كي دانستان نيلاوي دينن لقال مظلوم عبدي لقال روجابا دينن ليه رولاوان كيما رولا هري مازن دولة أصل دولة أمريكاي اگر که امریکا نخواهد ویدیشانی که نکاره اوکی اینجا ناتو هر سال لولات که تیب کارانین لولات تیب کارانین لیویدشتی گرمش بی نکن رولا ترکیه دی ناتوی دا رولت پرمزنه به تایبتی تشکیش طرف بجیم 3000 شرکت ترکیه ایکو چکا چیدکن جر ناتوی را کارد کن مثلا یک جوانجی یکی کرد خودی وی ناتوی لترکیه پر بناودن که سروکیا و فنرباچی تیم فوتبال فنرباچی عزیز یلدرم هیا بخوش دیاربکی اشچر میگی یعنی او خوب کرد مثلا 3000 firma şirket ناتو کار دکنه جل اوه یعنی ناتو بخود نوا خدا ناکوکی خودی ناکوکی که پر مزنه دولت ترکیه ویژن شرک لروسیا د نابره اوکراینیا و روسیا ده هی نوسا ناتو بخو لهامبری روسیا امبارگو دانیه ایکو لدیجی وی امبارگوی ده تکی زانی دولت ترکیه و اندام ناتوی یعنی ناکوکی هم بین برچاوه بریا که دونالد ترامپ داخویانی دا که او به انقره او اوستروک ناتوی به هفرا جیونیک چه کرن پیشوازی کل دیجی ترکیه نشاندان حوالبندی کل دیجی ترکیه نشاند یعنی یک تشکی تایبت ہے که به سالا ترکیه دخوازی به خودی بالا فرگه F-35 کنگره امریکا سنات امریکا لدیجی وید سکنی آنا دا ترامپ اوی بیا بفوشه اوی بفوشه F-35 بفوشه ترکیه یاد امیجی ترکیه او بالا فرگه او چه که دیاره چه کن موتور وان
دیاران ویش امریکا بیتشتاری که کنگره امریکا بیتشتن دیجی بیتشتای اوی بیانه که او بکنن بی بریاری ندن درخواستن لی لگوری سیاست امریکا سروک امریکا دکاری بی بریاری امضا بی که او بیتشتاب دی امریکا بده ترکیه یعنی اینجا سبب بیتشتاجی ترکیه چه دیگری دونالد ترامپ براستیجی از نظرم یعنی حتی هم ویژن پره ترامپ پرات خوازه جی ترکیه یعنی بیتشتاد خوازه نظرم yani. Derya mehki milvedere nûçek çêkir. Tiştekî balkêş bû. Niha tu zanî ava ku ji derya reş derbasî Axdenîzê dibe ya ji Marmara. Ew av herçend ava navnetewî be bi peymana Montreux veya dibin kontrola Tirkiye'de ye. Yani serveriya Türkiye heye li wê derê. Niha NATO biryar daye li ser derya reş hema tam wê ew boğaza Stenbolê li jorê boğaza Stenbolê tam li ser derya reş baregehekî NATO'ya ava bike. Türkiye jî dibêje madem ki serveriya min heye bi peymana Montreux ya navnetewî dibe tu desturê ji min bixwazî. Ama NATO desturê bixwazî çi ye? Yani madem tu vê derê baregeha xwe çêdikî dibe tu di berdêla wî de tiştekî bidî. İşte ew tişt çi ye? Mesele İşte ev tişterim ya ev F-35'in anji motoru evini yani van ştihanekine başka tişkinekine yani Devlet Bahçeli da haftina xoya îro de balkişan ser wê mijarê jî. Hevalê me eger car de Devlet Bahçeli gudar bikin behsa peymana Montreux dike serveriya Tirkiye li ser wê boğaza Stenbolê dike derya reş yani Türkiye nabêje na Türkiye erê kiriye ama di berdêla wê de pir tiştan dixwaze. Tişta ku dixwaze belkî jî kontrola lêgerîna gazê ye li derya Spî ne bi Yunanistan û Kıbrıs'ê û Libyayê ra belkî evekî dixwaze ew jî dixwaze hakimiyeta wî li ser lêgerîna gazê hebe di derya navnetewî de ji ber ku problema Tirkiye heye jê re dibêjin çi dibêjin ewa binê erdê da yeşîl mavî vatan di binê deryayê de jî Türkiye dawa erd dike yani çünkü lêgerîna gazê heye dewlemendî heye li wê derê de anha ew pir destur nadin Tirkiye erdê Tirkiye pir kêm e erdê Tirkiyeyê di binê deryayê de li gorî welatê xelkê pir kêm e ya Tirkiye wê dawê dike divê axa min mezin ez dixwazim di binê deryayê de jî bibim hukmdar ez bawer dikim di berdêla wan avakirina baregehan de Tirkiye daw dike yani tabii ki di sêyî de mesela Kurd jî heye yani bi tu şeklekî statüya Kurdan Wê girêdayê tişkinekê jî televîzyon li Kafkasya Amerîka dixwaze siyasetek nû ew bike mesela ew nakokiya navbera Ermenî û Azeriya da heye yani hilbiyatinê yani dixwaze ew bike yani ew girêdayî welatên Kafkasyayê bi Moskowayê re dixwaze qut bike û wî tekê bin bandora xwe yani ew sîstema NATOyê çêkirina wan yani evana jî wê vegirêdên siyasetik wana wana jî ew heye yani Kafkasyayê hey kat pêşa rojê de tabii Tirkiye xwedî rolek mezin dibe ew de yani nikarin ew bikin yani devletek xurt devletek mezin yani nikarin bin çava bikin yani jeopolitik stratejik pir stratejik day yani em bu xwazin nexwazin ya li gorî xwestekava mevê ne li gorî xwestekava stratejik pir xweş de ciyava wan welatê Tirkiye Vitiştanekê wkin lê vitişta ji terabêjim yani çi xasî vitişta bikin nava NATOyê da jî wê nakokî pir zêde bin çünkü Tirkiye çi qas van tişta bi dest bixêjî dîsa li dijî wela endamên NATOyê wê bikar bînin endamên NATOyê bêjin Yunanistan an jî tamam Kıbrıs vananekî ew yani û Tirkiye diranê xwe ji wan re disûkînê û dibêjî yani bi şêwekê dixwaze ew giravê ku li ewênin li behra Egê wan dane dixwaze dîsa têkê bin kontrola xwe her ew jî ew dike yani vana jî nakokiya dike navbera NATOyê û endamên NATOyê ve çünkü li gorî zagonên NATOyê hiç endamkî NATOyê nikare yek endamkî dinekê tehdit bike li Tirkiye wan aşkela tehdit ki Yunanistanê tehdit ki yan jî kesî dinekî an jî em bêjin dijberê herî mezin yên NATOyê em bêjin ew çeteyên İslamî ne newsane dertê hor yani aşkela ku Tirkiye piştiriya wan dikire yani hem li Somaliyê hem li Gazê piştiriya Hamasê dike piştiriya çeteyên li Afrikayê dike piştiriya wan
رخصتنا ایوان که پشتیا وانا تبات که و وانا تبجی لدیجی اویدن لدیجی ناتوی کارتی لدیجی ناتوی شرط کن زانیم بیشتر فرانسا لمالیه او دکه فرانسا جی اندامی ناتوی یعنی جی لسومالیه لجیت نکه لی ترکیه پشتیا وان چتاد که و دل ولایت نکه جی هاو دادم شبه که یا طایبت یعنی مناکی نکهش ترا بج مثلا لیبیایی نمیسا به سالهای هفتار هاو دادا کو او بکی یعنی او رخصتنا اسلامی یعنی ایوان که هاو دادا یعنی طرابلس بن کنترل دیجوان شرط کن آنها دا بخواسته که ناتو بخواسته که ترکیه ناتو دیجوان شرط کن دخوازن به شیوه که وان اسلامیستا او بکی یعنی به پاریزن اوان او بکی یعنی دیجی هفتار وان بینن سر او ریوبریای لیبیا یعنی چوال سوریه بکارانین دخوازن همان تشکیل وان دراجی ساز بکن و بیاجی وقت ماوی وطن دیویژن یعنی وقت پرچه که ماوی وطن بناف دکن به دین زمان یعنی نها دولت ایرانی د چارچوبه وی شریده دولت ایرانی ج اینترپول ناونتیوی خواستیه پارتین کردستانی 6 ریوبرین پارتین کردستانی تسلیمی وان بکن ایرانی را گاند کو وانجبو ریوبرین پارتین روشلات کردستانی وکی پدک ایران کومله پاک پژاکی ج اینترپول بولتنا سور درخستیه داخواست کرنه جوالاتین عراق بلژیکا آلمانیا فرانسا سوئدی وان ریوبرین وان پارتیان رادستی وان بکن نها حتی ایدا کرن که داخواز رادست کرن وان کسین که بولتنا سورج با آن حتی درخستن جوالاتی کولی دجین حتی شاندن نها وان ولاتان اف بلگه گرتنه اینجا یک تشتی گلک مهم دویده هیا بدران جبینه که چوا او دکن بناف دکن وی او خو خواسته که خود زانیان وی قربانی همولاتی ما قربانی وان ریخستنا یکوش وان ریخستنا تعدایی دتن آنجی قربانی داتن آنجی لدیجی وان او کنن لگور خواسته که وان کسا ام دخوازن وان جی انترپول بخوازن یعنی بیاج نل خواسته که دولت ایرانی لگور خواسته که قربانیان ام بیشن لباکوری کردستان او جعشن یا جعش او دویشن یعنی دویژن ام دیجی پکین آنجی تدیر دیالوگ لامده چون بشاره داری او دکرین او دایی که من جنگ کم کردم دو گفتم پکه زوره زاره مبری اوی گرم وانا بینین یعنی دوی شیوه دا لگور خواسته که وان کسا او دکن ها ایدا دکن او خواه جی انترپوله نها از لسر وی آوو هوایی لسر گنبون اوروپا از پرسکشته بکم لپیشی نویسکارا ما مزگین روناک و گلکی کیفام نویسین ویراته ج تارزی ویراته باورد کم 32 سالان لحبسه مایه درکتیه آنها من از راستی آخفتنه کیوی هاتم ده مدیه ده کم گودار کنچد بیجه ایجا دمو که پشتی که از درکتم دروا مذاکر عجیبیه ام بیجن دنگی کردینا ایجا دمو که پشتی که از درکتم دروا مذاکر عجیب بیه ام بیجن دنگی کردینا جارنا دویجم هف دینال مروفته مثلا گوی قوت کم ادم کابل کی یک کردی معرفه کابل کی یک کردی معرفه چی دبیجا آرین دبی باهوس ریناس کیف امروت می‌هی ها الله وای هات نابه هری بدوی کردینه اری پاشید به anneciğim buraya gel o ya babacığım oraya koşma mesela doğru peru baskı mırov düşkün evya zaf yani vigo hertene çünkü nav tani nav ninin rasti yani tablo kavsara rubrumay yani peşi mesela via perbalam kşan gayni vici bek mugot mesela girtiye zamanı me hebu zamanı gardiyana hebu en bejin liver mezakir yani الولايات خوي الكردستاني المالا خوي يجد تاخيد جاري الكولاني خوي ولايات خوي بايتخت خوي باجارين خوي جاري لي زمان كو غارديانا كل قرتيه تاني ام بيجن غارديانا داخ يعني زماني غارديان مثل زماني وانا يعني زماني فرميه ايوانا يعني دردا تمزت كي قالت بزماني غارديانا داخ يعني herkes دويله دا هلا زمان انكي بيا غاردياني خوي مثل زماني سردست خوي داخ فابيا تشتكي بر او يعني لگور من اویاج زندان کرنه کی یا خو زندانی کرنه کی دنیه اما مثلا زمانی تا جدای حیران yani تدور تو تشکی نابه نکارب که و ناب برم رو زمان مروف yani لگور من اویا براستی و پرسی herkes şu خراج به کنگی او چه کنگی کت ناب برم من زمان من
کنگی از بوم کجری زمانی خو کنگی بوم خریب زمانی خو خریب زمانی خو کجرا زمانی خو دیسا اف پرس هم جبو همک شخصی هم جواکی میگرم برزمای بگرم حوالی من بیلال گلدن رپورتاج هف پیوین پیکانیه به مزگین روناکیرا مالاوی آوا اوجی tabi ne tane mizgin ronak gelek jime em şaştıminen hevalê min piştî 5 sala ji Parîsê çû Amedê çû restoranê xwaringehê xwarin xwar bi Kurdî xwarin xwestiye garson şaşmaye li bendê bîye ku ev hevalê me bi Tirkî bixwaze xwarinê yani nizanim rewşekî ecêb heye ji xwe müzîka Tirkî davêjin serê ew jî meselekê din e li ser vê eger gotinê te hebin em bigirim ez dixwazim basa vê germahiya li Ewropayê bikim hinekî min hin malumat girtine Ola ev röportaj mijî gudarî kir ji bo me Kurda rûreşîkê pir mezin e dilêşîkê pir mezin e ez birim ciwantiya min di ciwantiya min da Frans Fanon ew filozofê Fransî ji bo me ew bû yani wek çekbara bû derbarî vê ew ê da nivîsin gelek balkêş nivîsandin ew çawa gelê bindest divin aşiqê evê xwe serdestên serdestê xwe yani derbarên teoriyê wî gelek ew in balkêş hebûn ez hêvîdarim ew yani temaşvanên me yên ciwan ê ku Frans Fanon ew nekin yani Frans Fanon di derbarê vê yekê de rastî yani çiqasî li derbarê Cezayirê de tişta bêjê sedî sed yani yek bi yek di şivê Kurdistanê jî yani qasî ku mizgîn anî ziman heman tişta tîne ev ya rûreşîk me gelek ew yani dilêşîkê mezin e bedra en nizam bêjim çi yani dilêşîkê pir mezin e malbat em jî wisa ne ez bana daxivim min rab Tirkî daxivin çak yani ez de bêjim yani dikenin bi min dikenin henekê xwe min dikin mişxora erê em jî wisa ye mişxora kiriye prensîp bi tu carî bi zimanê Tirkî ez bersiv nadim ferdên malbata xwe min di jiyana xwe de bi Tirkî xîtabê ferdên malbata xwe nekiriye Yanlış. tu carî yani çiqas xwarzî birarzî nizanim xîtab nakim daîma Kurdî ew canan bi Almanî û bi Fransî bi Tirkî bersiv didin min ama ê min nexema min e ez Kurdî dibêjim fehm dikim fehm nakim kêfa wan e De yani helaskına bir tiştî pir asan berdan ez bîna kibdim te mesela zimanê Hebrî zimanê İsraîlya zanî li ber mirinê bû li ber hindakirîn tinebûnê bû ne wisa çilo heşta virda yani camêra çawa kirin zimanekî pir zindî pir ku tevê dinyayê tê qebûl kirin ew kirin yani saz kirin eger ku sazî û rêxistinê Kurda jî hewl bidin di demek Kurd dikarin yani ez viya şer aşkila bêjim dikarin bivin xwedî bandorek mezin û dikarin vî rastiyê bi civakê bidin qebûl kirin lê mixabin ana da gelek sazî rêveber û jî rêveberiyê me ne wê ew ê danin ne wê xwedî wê hestînin ya bi xwe nekurdin yani xwedî mafin Tirkî têkî bînî têkî saziyê Kurda têkî berpirsiyar Zilameyê bi Tirkî baxivê bi Kurdî naxivê ne wisa ê wisa em bêjin partiya me Kurda partiya demê nîvî zêdetir Tirkin yani ev Tirkî baxivin ev bi İngilîzî naxivin di derê da ev ya ew yani viya birêz Öcalan pir xweş anî ziman Mehmet Öcalan çendekî berê çendekî tê bîra ne wisa mesela wî aşkela got yani wisa sazî rêveberên Kurda ew yani xwedî gotin de ku bixwazin di nava yek salkê da di nava yek salkê da yani berî nava şeş mehedat dikarin vê statiyê biguherîn ha dikarin vê statiyê biguherin eger ku bixwazin mijarekî dûr û dirêj e her carî em ê behs bikin ez bar hatiye fikirin niha kek Necat weke mijara dawî ev germahiya li Ewropayê wê rojê min vîdeoyekî temaşe kir tabî ew behsa komployê dikin ew dibêjin ne normal e ne xwezayî ye ku li Ewropayê ev germahî were bakurê Fransayê normal bakur e ne İngiltere Almanya bakur pir zêde germ e ama başûr normal Afrika normal e yani derece normal e li gorî vê tarîxê divê navberê de ez fêr bûm ku gotina tarîx Kurdî ye hevano hûn dikarin bêjin dîrok lê tarîx jî Kurdî ye temam ji evê tê ji temar tê tarîx welhasil ez ê paşê rojekî din em ê behsa ziman bikin
نها ایجا او طبقه اوزون دبیجن قل نبیه اف گرماهیه کوته وکه قپاخ بفکرن وکه قشخانه کی لسر اجاق دکله وقتی کت قپاخ یووه کی او هلم گل در دکوه ده آسمان دا وندا دبه تو پر زده نکاری تو پر زده zarar جه نابینی اما تو قپاخ دا این سری تو دوی کله دوی گرماهیه دا کاری بفتسی آنها او پیلا گرماهیه که هفته یا بوری هات لأوروپا خست در باس بو بین شش مهی شون و بقاسی هفته که 2 هفته پیلا که دن آ گرماهیه ته وکه قپاق سر قشخانه وکه سیتله بفکرن اوسا yani نقله آسیمان قپاق لسره دبنی و قپاق ده اوجی تماما باکور آوروپایت که بن تسیره خواه تی آلمانیا را درباس به و حتی ترکیه هره فکرت چیه؟ یعنی ویدیویی که دگوت ویا محقق کمپلوه نه نورمال چیکریه نزانم والله بسایت اجی فری تشکی بو yani hiç agayım derbarı bitişti zaten yani. Galaxy Pass gibi az feri bitişti yani ki bu bitişte beş yani mesela klima hiç ne zanım agayım spori ki per juday yani guhertina klimayı aşkala empiyane ki rojana da diji براستی از نزانم yani چماد و چواد و ویا تشتکی او yani پسپوریه امرو که هول بدن یکی پسپور دوی دا برنامه دا او بکن استم به هفرا بیرا برنامه چیکن اجی هول بدم از یکی پیدا بکن تیجی هول بدم یکی پیدا بکن یکی پسپور اوه daha baştır vergori ditnam ben. Tamam. Em به هر تشتی نزانم em به هر تشت نه زانم نه تزانی em ne کسی بسانم به هر تشتی بزانم مالا ته و خودش برکو از کلمه از گرمای شوتیم هفته بوری و از درواجی بوم کاریم پرانی دروا بو از معف بوم ایجا ببینه به از لهنه کلیسر کور بوم ما پر ویدیو گودار کرن من وردا ویدا چقاس مقاله هبول سر خوند ایجا درد سر داره نه سوئیسره جنیوره tam دنوا فرانسا ده اف گرمانیا کو هات جی تنه تحصیل فرانسا کر پر عجیبه تطبیقی بزانبون فرانسا کرنه هدف او پر بالکش بو اجاهات یا روزا بازار ادخفتیم روزا بازار ادخفتیم 40 درجه بو اد عربی داوم و قلیما جینت شخولی yani مالا میراد ده حساب بکن حساب 40 درجه هم چاپ کنم از بیدار مو yani هم هول ددن هم پسپور هول ددن ری که چهار سر کن از بیدار مو جارد نو بیان لگور دیتنامه لکردستان زیادتر قلیما هاتی گوارتن قاسی کو اد بیزم زیادتر هاتی گوارتن ya tabii Malatya'va Galaxy Pass-ım hevanlo şkerema xoraj bir nekin bibin abone ve kanalı bir peş bixim pediviya me bu heye pediviya Kurdistaniyan jî bir kanalın veke eme heye Galaxy Pass kek necet Ejis Paskim Galaxy Pass evar baş Hatırı ve Slav reis